Wek milet û wek gel em dibêjin ino hikûmeta Şamê a întîqalî me'berê orta îdara zatî û Şamê di qut dike û ew jî ji me re rexn dikin dibêjin wella îdara zatî înfîsalê dixwaze. Ê wa tê înfîsalê dike. Ma însanekî do dî însan hatin çûn rehmetê leno textor tune bûn. Me wan rakir me şifa Şamê meselen û bi rêv di me'ber hatî girtin û ji bo newilo jî her du însan jî ciyana xwe ji dest anîn û hikûmeta întîqalî dewlet jî lê dinerin dibê wela îdara zatî dixwazin fîsalê û tala me em fîsalê dixwazin wa te fîsal çêkir ma me fîsal çêkiriye ma ev elemana bi ku dere ma ne ev cizek îdara zatî cizek ji Sûrî ye cizek ji Şamê ye cizek ji Helebê ye cizek ji Latqiyê ye cizek ji Hemsê ye û te hatî mehberê di orta me û xwe qut dike ê tala me qut dike em hêvîdar in dewletê me nî netewî giştî di tevdî vê mewduî bin vî mewduî çareser bike ji ber di orta me û hikûmeta Şamê a întîqalî. Tê xuyanî ev mehabirê hatine girtin di orta me di orta Şamê de rastî siyasetek e. Ê tadê distînê ku tê de miletê Sûrî ye. Ji ber ev rê tê girtin gelek milet di rên Şamê xwe dialicînê nexweş hene, însanî hene, feqîrên.